Diçime Efrînê Diya Şiyar çalakvaneke Kurd e ji nava Efrînê li gel me be wê beşdarî bultena me dibe. Diya Şiyar dem baş bi xêr hatî dixwazim rewşa xelkê li wir bizanibim. Di nava vî şerî de xelk rojên xwe jiyana xwe çawa derbas dike rojane? Her tişt normal e li wir? Wallah Xwedê Efrînê niha normal e bes eger va ji milatê sînorî va ji gunda ber xelkî hecirî ji mala xwe derketin hatin Efrînê ev ek mezin e ser Efrînê çêbî. Îcar em jî ne munazematê îxasî hene ne îslamî hene ne tişt hene dor çorbe me girtiye û dor çoraxe kesî bernadin. Mişkila xelkê xarin heye. Derman destine. Îcar em niha li pêşê misteşfê evrînin, birîndarê me pir in û em li dermên û li xwînê digerin. Car em ban dikin, em alemê û binê tev ban dikin. Bes bi me re bigirin û dermên ji me re bişînin. Çend nexweşxane niha li Efrînê hene kar dikin? Bi Xwedê bi dina ew jî tim mustehdefin qezafê di tirka tênê. Ev di du tenê ne ew jî imkaniye pir zeyîf in û pir hin dikin û Xwedê bi me jî ema pir hin dikin yanî. Gelek diya şiyar, gelek munezemat, gelek rêkxistinên însanî li Efrînê hebû kar dikirin. Qet di van rojên teng de diyar nabin? Ne yek, ne yek tuneyê li Efrînê û ne yek xudanliqiyê li va xelkî hecîrî ne ji malê xwe dikin. Ema xudiya Efrîn malê xwe vekirin û ev xelkî hecîriyek gî hewandin di malê xwe de qederê îmkaniyatê bi me. Em çi dixwin ew jî bi me re dixwin. Ema ema ne munezemek însanî kir û ne ne yek. Em bi hacetî dermên û xwînê ne. Û em van dikin bi bi qenaetê wera em van munezematê alemî dikin û însanî dikin û îxasî dikin û munezema UNICEF ev zarokê me tên kuştin bi bombê tirka. Belê. Belafurê tirka ser me ser me şerê xwe naskê. Belê belê belê. Dizanim xelkê Efrînê xelkekî bi rastî mîvanperwer e, xelkekî camêr e, comerd e. Mekteb vekirî ne, dewama mekteban heye li wê derê, zarok diçine mektebê. Na walla, na walla, mekteb ev dî me me xelkî hecîrê ji gundê xwe me mekteb vekirin û me kirinê. Niha yanî zarok dewama mekteban tune, li Efrînê dewama mekteban sekinî ye? Na na na, dewam dewam sekinî ye erê. Bes hema hema heyatê xelkê normal e, şika me vekiriye, mewadê me xîzaî pir in, em lê neheyrin bes ema derman ne tê ne tê texzî kirin hikmen dibisin. Derman ji me re yanî muhim e û bes e yanî heta kî ne ma Efrînê çi kirî, ma Kurda çi kirî ji alê me îro. Belê. Yanî pêwîstiya we, ihtiyaciya we niha bi lez, ecele bi dermanan heye. Derman. Firne, firne rewşa firnan çi ye? Firin kar dikin, çend firin li Efrînê hene? Firne kar dikin, firne kar dikin. Xarin heye, tişt tune. Ew dikan dergî vekirîne li Efrînê. Heyfê me yî civakî normal e kekî. Ema bes bes derman û munezemat ebeden ne yek, ne munezemat îxasî û ne însanî û ne tiştik. Ev xelkê sefî walla em tişta didinê. Em ji cem xwe Betanê me ez çend in çê em diçinin ji wan re. Xelk ji derdorê koçberî Efrînê dibe, ji ber vî şerî bêhtir ji xelk ji ku derê tên Efrînê? Ji di minaq va gondê sînorî tev î qesif dibin. Ji Qestelê ev ya ema digînin va meselen gundin hene nîzîkin çîşkê emînin ew digînin ema va ji Cindrêsê kes nema li Cindrêsê kes nema. Ji Îska, Şadêrê, Xezewê ev gunda ew gî boş bîn ji ber qesfê û bi tayarê tirka lê dixînin. Belê, gelekî spas, gelekî belê, kerem ke. Gî boş bîn û berê xwe dî van Efrînê yanê ew mezin e ser Efrînê. Dîsa jî em ê em ê em ê malê xwe me giya vekirî ji re û me canê xwe jî dayî pêş. Ez ama bila birîndarê Gelekî spas. Hêvî dikim rewşa we baş be, zerar negihê we, ziyan negihê we û jiyana we jî ji berê.